Dagoma. Ez te ji kesî re çê nakim, ji elmê xwe pê ve. Êvara we bi xêr. Delalê me Heron Aşıqı keçika gundî me. Ha ha. Wew. We çi zû xelas kir? De ka xwe biqedênin. Divê hîn ez hevîrtirşî çêkim. Ya de ka biselê. Vê bê bavê berber simbêlêm hemû xera kirine. Her yek tayek bi derekê de biriya. Yek li vir e, yek li vir e. Ya de ka hinek nan ji xwe re delivery bixwazin lê. Yan jî makaronê bi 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 şamêl, makaronê bi şamêl ji xwe re çêkin. Makaronê bi şamêl. Şamêl, bê şamêl, ez nizanim xwarina xwarinê televîzyona rabim ji wir çêkim. Min ez werim te, ez te bikujim û ez ê wan simbêlê te. Ka bise qîza apê min, ka bise na, tu zanî ez ê ji te re nîskekê çê bikim ku te eyn tiliyê xwe bi dû wê de bixwê. Na, kutilk yan jî ka tu çi dixwazî, tu çi dixwazî? Ez wan simbêlê te bi çi jêkim? Mûcinkê? Na, meqes baş e. Na bi Xwedê, ez ê rabim wan simbêlê te bi eqîdê rakim ji gişî çêtir. Ji xwe simbêla malikên me xirab kirî. Ka tu wer vê de. Pir ji çîrokên Kurda yên kevn li ser şeref û namûsê hebûn. Bi rastî ne ew çîrokên ku mere xwe serbilind bike ji ber wan, ji ber ku gelek bêaqilî û serhişkayî tê de hebûn. Lê tişta ku mirov karê xwe pê bibînê ew e ku gelek hezkirin di wan çîrokan de hebûn. Ji ber ku Kurdê me yê berê ji hezkirinê hez dikirin û bi hezkirinê jiyana xwe derbas dikirin. Çîroka me yê îro jî çîrokeke çîroka stranekê ye, straneke bi nav û deng e. Ez dibêjim we teva pê bihîstiye û heta roja îro jî li ser zimanan tê gotin. Gelek caran çîrokên van stranên berê gelek ibret di wan de hene û hin ji wan jî tenê stran xweş e. Lê çîroka me yê îro, strana me yê îro kêfa we jêr tê yan nayê ev li ser we dimîne. Ka çayek em bênin? Çaya em neanî. Ka çaya we? Do hûn jî çayeke xwe bênin. Em jî weke aştiya. Ka çaka me bênin. Li gorî çîrokê dibêjin dibê bavê Mem diçe şerekî. Dibê dema ku diçe şer Memo hîn di zikê diya xwe de ye. Piştî salên dûr û dirêj Memo tê dinê û dibê xortekî 17, 18 salî. Dibê dayika Memo jî di hesreta Ebas de ye û hesreta xwe jî bi kurê xwe re parve dike. Ji ber ku Memo ya dîgarê ango wehîdê hevjînê wê ye, dayika Memo gelekî ji Memo hez dike û gelekî lê xwedî derdikeve. Her şev dema raketinê Memoyê xwe dide ber hembêza xwe û bi bêhna Memo jî sebra wê tê. Di piştî salên dirêj Ebas vedigere welat û bi şev digihe malê. Mal xerab 15 sal dibe negeriya ba çêtir bû. Dibêjin bi dema ku bavê Memo vedigere malê dibînê wa xortek di hembêza hevjîna wî de ye. Dibê radibe şûrê xwe dikişîne û li wî xortî dixe. Dibê bi dengê xincerê ango şûr, dibê dayika Memo ji xew dirabe û dike qîrî. Dibê wê demê ji bavê Memo re dibêje, dibê mal xerab ew na kurê te bû. Dibê li vir û bi vî rengî stran dest pê dike. Dibêje, Hoy hoy Memo Mem Ebasî Ebasî, Jaro dilo Memo Mem Ebasî Ebasî, Hoy hoy Memo Mem Ebasî Ebasî. Kurtekî li ser kirasî, Jaro dilo mamo, Mem Ebasî Ebasî. Wilo heya bi dawî. Tu zanî kurê bavê xwe? Di nav kurdan de her çîrokek bi di sê şêweya hatiye gotin. Strana me îro jî şêweyekî wê din heye. Dibêje destana Memê û Eyşê. Dibêjin bê destana Memê û Eyşê ew jî ji wan destanên evîndarî yên derdigiran e û di nav kultur û folklorê kurda de cihekî mezin girtiye û bi taybet di nav kurdên Qefeqazya de û ew bûye cihê giringiyê û pesindanê. Bavê Şaho, ma kurd li welatê Qefqazê jî hene? Hene û kurd her deverê jî hene. Wexta ku Rûs çûne ser heyvê, gotin piştî vegeriyan ku me Kurd li ser heyvê jî dîtin. Û ev destan li herêmên din yên Kurdistanê berbelav e. Lê bi navekî din ketiye ser zimanê dengbêj û xelkê de û ew jî destana Memê Ebasî ye. Lê Kurdên Qefeqazya dibêjin dibê qet me bi navê Memê Ebasî nebihîstiye. Û kengî û çawa peyda bûye em nizanin. Çîroka vê destanê bi gelek şêweyan hatiye gotin. Lê hemû cudahî li cihekî dibin yek. Dema ku dayik kurê xwe di nav nivînê bûka xwe de bi xeletî dikuje. Xwedê ji dayika razî bê. Niza çima hûn diçine odê zarê xwe. Ti xêr ji guhdariyê nayê ha. Şevekê Memê xewnekê dibînê û di xewnê de jî Eyşê dibînê û lê evîndar dibê. Dibê dema ku ji xew dirabê weke gêja lê tê. Dibê yek rast dirabê ser xwe û diçê cem dayika xwe û xewna xwe jî jê re dibêjê û dibêjiyê herin ji bo min Eyşê bixwazin. Dibê dayika wî jî yek nekire dido û çû jê re Eyşê xwest. Lê kes weke memê neke her ya ku di xew de bibînê herê ji dayika xwe bixwaze ev mişkile ye. Dibê dema ku çûn jê re xwestin bû govend û dîlan. Û piştî heftiyekê hinek dibêjin dibê memê çû welatê Şamê û hin jî dibêjin dibê çû eskeriyê. Û heft salan li wê derê dimîna. Weke hemû çîrokên berê yan eskeriya û yan Şama. Welhasil dê piştî memê salên xwe xelas dike Li hespa xwe siwar tê û vedigerê welatê xwe. Dibê heya ku digiyê malê dinya lê dibe şev û tarî. Dibêjin wê çaxê Eyşê bi hineka dibihîsê. Dibê radibê dibînê waya siwarekî peya û çeleng li devê deriyê eywanê ye. Dibê radibê jê dipirsê. Dibê tu kî yî camêr? Mem bersiva xwe didê û dibêjê ez Memê me. Te min nas nekir? Dibê dema ku Eyşê navê Memê dibihîzê dibêje keyfa re ber pê ve diçê û hevdu hembêz dikin. Dibê kel û xerîbiya heft salan di wê gavê de dişkînin. Ma te dîtiye çîrokên Kurda bi kêf û xweşî xelas dibin. Em bavê drama ne wal. Em bê welat in. Em bê cî û war in. Hey, bes e gidî. Erê. Dibê Memê ji Eyşê dixwaze ku dayika xwe jî bibîne. Dibê radibê Eyşê jê dibêje dibê na Memê guneh ye vê nîva şevê dayika xwe ji xew raneke. Û paşî her du diçin odê û dikevin nav nivînan û keyf û xweşiyê dikin. Dibê li berê sibê dayika Memê ji xew dirabê û diçê oda bûka xwe û dibînê ku wa zilamek di nav nivînê Eyşê de ye. Dibe wê demê pîrê dibe barbara wê û dibe dibe papokê û gidyanê û hetîketiyê û tiştkî namênê û nabêjê. Dibe pîrê radibe dirajê tifingê ku herê wî zilamî bikujê. Dibe dû re zû li xwe divegerê heger ez wê bi tifingê bikujim ez ê vê hetîketiyê, vê şermiyê ez ê eşkere bikim. Ji bo wê yekê cara dua dibe ez ê herim şûr bênim ta ku ez wîna bikujim. Bi dîsa li xwe divegerê û dibêje, Qeweta jinê nabe weke ya zilam ta ku karîbê wîna bi şûr bikuje. Dibê cara sisiya dirajê xencerê û li dilê Memê didê û wîna dikujê. Dibê dema ku li dilê Memê didê, dibê nalîn dikeve qirka Memê de û qîrînî jî bi Eyşê dikeve û dibêjê diya Memê yadê te Memê kuşt. Dibê wê çaxê dayika Memê bi porê xwe dikeve, bi singa xwe dikeve û vê kilamê dibêjê. Were Memê min hale minê hale minê dayika Memê gura çiya Were şa xerîbê xwe nas neke. Ê dibe Çîroka vê destanê li ser du têgehên giring disekine, yek ji wan eşq û ya din jî namûs. Û ev destan wekî gelek destanên dî yên kurdî yên di navbera eşq û namûsê de û cenga wan berdewam e û serkeftin jî tim behra yekî ji wan e. Û ev destan ji bo cara yekê ji aliyê hozanvan û rewşenbîrê kurd Ebdurehîm Rehîmê Hekarî bûye şano di sala 1919 de û weke yekem şano di nav kurdan de tê naskirin. Ev jî çîroka Memê Ebasî bû û Memê Eyşê bû jî. Bi her du şêweyan tê gotin. Îro me çîroka xwe xelas kir, heta çîrokeke din û şeveke din bimênin di xêr û xweşiyê de. Gereka ev cih û mal di destê malmezina de be. Da ku ez çend kesî re çê nakim ji elmê xwe pê ve. Êvara we bi xêr.